Zanim ka rewşa zimên li Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Mêvaneke min ji Qamişloyê heye ku Viyan Hesen e, hevseroka Saziya Zimanê Kurdî SZK ye. Viyan Xan, roj baş, tu gelekî bi xêr hatî. Roja Zimanê Cîhanî yê Roja Cîhanî yê Zimanê Dayikê jî li te pîroz be. Roj baş, gelek spas. Gelekî spas. Roja Zimanê Cîhanî ya Dayikê li we û li hemû bînerên we li tevahî gelê Kurd pîroz be. Gelekî spas tu gelekî bi xêr hatî. Li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî ji dibistanê heta zanîngehê bûye zimanê fermî bi rastî yê perwerdeyê. Metirsî li ser van destkeftiyan bi van guhertinên ku li Rojavayê Kurdistanê di van demên dawiyê de derketine hene gelo? Belê, bi rastî eger rewşa îro ya Sûriyeyê mirov binirxînê û taybet di nav de Rojavayê Kurdistanê li ser zimanê Kurdî metirsî heye. Metirsiya ku niha zimanê Kurdî li Rojavayê raste rast rû bi rû wê ye çi ye ku mafê perwerdeya bi zimanê dayikê ji bo zarokên Kurd ji bo gelê Kurd di destûrê de neyê misogerkirin, yanî ev maf bi awayekî qanûnî neyê bicihkirin. Ji ber wê yanî kar û xebata me û têkoşîna ku niha berdewam e, keda van 14 sala şoreşa zimanê ku em li Rojava behsê dikin, destkeftiyên ku hatine bidestxistin û berî her tiştî mafên zimanî yên ku li Rojava hatine bidestxistin ji bo ku bikarin bên parastin û bi awayekî destûrî bên bicihkirin pêwîstî bi wê heye. Ji bo ku ew metirsî rabe êdî li beramberî zimanê kurdî li Sûriyeyê gelek pêwîst e ku ew mafên zimanî ji bo gelê Kurd werin destûrîkirin. Te hewldan ji bo vê yekê niha hene Viyan Xan yanî divê rêkeftina di navbera Hesedê û Şamê de çarenivîsa sîstema perwerdeya bi zimanê Kurdî çi ye? Belê li gor ji xwe hewldan berdewam in ji bo vê yekê. Li gor rêkeftina ku di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de jî çêbûyî dosyaya Yek ji dosyayên herî girîng ku ew ê gav jê paş de neyê avêtin û her kar û xebat ji bo wê berdewam bibe ji bo ku rewşa kurdî li herêmê baştir bibe û bi taybet perwerdeya bi zimanê dayikê bê bidestxistin danûstandin berdewam in hem li gel berpirsên ku berpirsên HSD yên ku li bin navê vê dosyayê hevdîtinan dikin hem jî berpirsên dosyayên siyasî û hem jî şanda perwerdeyê bi xwe ya ku hatiye avakirin ku amadekariya ji bo entegrasyonê dike. Ew hewldan berdewam in û wek xaleke bingehîn ku ew ê gav jê paş de neyê avêtin perwerdeya bi zimanê dayikê, perwerdeya bi zimanê kurdî ye. Baş e. Hûn jî di nava van komîteyan de beşdar in weke Saziya Zimanê Kurdî ji bo gotûbêjan li gel hikûmeta Şamê? Belê, yanî şandên her xebatekê yên cuda ji bo ku dosyaya xwe li gel hikûmeta Şamê nîqaş bikin çêbûne. Pêşî gelek nîqaşên navxwe bi giştî di nav qada perwerdê de çêdibin û piştî ku Ew gavên rêkeftinê yek bi yek bi pêş ve çin bi pêş ve biçin ku dora dosyaya perwerdê bê şandên hevbeş yên dezgehên perwerdeyê hene ku Saziya Zimanê Kurdî jî di nav de cih digire û ev ev xala yani taybet xala mafên zimanî ji bo ku bên bidestxistin kar û bar ji bo wê niha birêve diçin. Helbet wê hebûna we hebe ji ber ku mora we li her derê heye di proseya perwerdeyê de û vê şoreşa zimên ya ku li Rojavayê Kurdistanê heye. Viyan Xan, zimanê Kurdî weke zimanekî niştîmanî ji aliyê hikûmeta Sûriyê bi dirustî ji aliyê Serokê Qonaxa Veguhêz ya Sûriyê Ehmed Şera ve hatiye naskirin bi wê fermana wî ya dawiyê ku derxistiye ev xizmeta zimanê Kurdî dike gelo bê ku bibe zimanê fermî neyê niştîmanî. Bi rastî eger em yanî gava ku em li dîroka Sûriyeyê binêrin bi giştî cara yekê ye bi awayekî fermî bi biryarnameyekê zimanê kurdî wek zimanekî niştîmanî tê pênasekirin, tê tê naskirin ez belkî wê bêjim rasttir bê. Lê her çiqas wek zimanekî niştîmanî hatibê naskirin jî bi nêrîna me bi baweriya me ji bo kurdî têrê nake ji ber. Ziman yani mafên zimanî yên neteweyekê zimanê Kurdî bi taybet piştî têkoşîna 14 sala ya li Rojavayê Kurdistanê ku êdî zarokê Kurd ji dibistanên seretayî heta zanîngeha bi zimanê xwe dixwînin, em nikarin nû bêjin bila du saetên bijarte ji bo zarokên Kurd yanî zimanê Kurdî bixwînin û çend çalakiyên çandî pê werin kirin. Yanî gava em wê biryarnameyê binêrin ji yanî bi awayekî dîrokî, bi awayekî sembolîk biryarnameyeke her çiqas erênî bê nirxandin jî lê têrê nake ku em bêjin me mafê gelekî yên zimanî bi dest xistine. Ji ber wê xaleke erênî ye. Careyekê ku bi fermî behsa zimanê Kurdî tê kirin lê divê em li ser wê ava bikin ku em ne wek zimanekî niştimanî wek zimanekî fermî yê Sûriyeyê Kurdî di qanûnê de bicih bikin. Bi taybetî zarokên me yê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ku ev çend sal in bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin, dibe ku zimanê Erebî jî baş yanî nas nekin yan jî têra wan nake ku êdî perwerdeya xwe ya mayî bi zimanê erebî bi temamî biqedînin. Lewma ez wê baweriyê de me ku zarokên Kurdan jî êdî vê yekê qebûl nakin bi zimanekî din ji bilî zimanê xwe yê dayikê perwerdeyê wergirin mane. Bi rastî wisa ye yanî helwesta zarokan bi xwe, helwesta malbatên zaroka, helwesta mamostayên zimanê kurdî bi giştî yanî ez bêjim civaka kurd û bi taybet civaka Rojavayê Kurdistanê di vê demê de helwesta we gelekî zelal e ku ew ê heta dawî daxwaza mafên xwe yên zimanî bikin û lê bi xwedî derkevin. Yanî helwesta xwendekar û mamostayên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di vî warî de gelekî zelal e û bi eşkereyî vê yekê dibêjin ku ew ê ji bo perwerdeya bi zimanê dayikê heta dawî têbikoşin. Beriya ez bêjim derdora salekê bû li Hewlêrê min hevpeyvînek li gel te encam da. Wê demê jî te got ku ez sozê didim perwerdeya bi zimanê dayikê, bi zimanê kurdî wê her bimîne. Yanî em qet ji vê venagirin. Niha jî tu vê sozê dide şagirtan û malbatê wan ku her dê perwerdeya xwe bi zimanê xwe yê dayikê berdewam bikin. Hûn ê paş de vegerin li ser vê daxwaziyê? Yanî ji bo ku ew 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 xal bê bidestxistin bi rastî her çi ji dest me bê û ji her demê zêdetir em ê ji bo vê yekê têbikoşin ji bo ku gav xwe ji de neyê avêtin. Ez dikarim wê bêjim. Baş. Pirsaya dawî jî bi kurtî hûn ê di Wezareta Perwerdeyê de ji bo rêbaz, menheca kurdî, pergala kurdî cih bigirin weke saziya zimanê kurdî? Bi rastî niha dosyaya Saziya Zimanê Kurdî ya ku em li serê dixebitin li Sûriyeyê wekî çawa Mecmea Luga El Erebiyê yanî Akademiya Zimanê Erebî li Şamê heye û çi mafên Mecmea Luga El Erebî yên qanûnî hene em dixwazin niha di di entegrasyonê de bi wî awayî Saziya Zimanê Kurdî yan jî em heger bi erebî bêjin Mecmea Luga El Kurdî Akademiya Zimanê Kurdî êdî nav çi dibê ji me re gelek ne giring e ya giring naveroka wî karî ye. Êdî komîteyên ji bo minhacê dibistana, komîteyên ji bo mudîriyetên perwerdeyê û komîteyên ji bo saziya zimanê kurdî bi xwe û cih bigirê yanî cuda cuda kesên ku bi van beşa re mijûl dibin hene lê wekî saziya zimanê kurdî ji bo dosyaya ziman di hemû waran de di hemû beşan de em ê Hewl bidin ku di vê demê de berpirsyariya wê hilgirin ser milên xwe. Mamoste Viyan Hesen, Hevseroka Saziya Zimanê Kurdî, SZK, ji Qamişlo tu mêvana min bûyî. Ez gelekî kêfxweş bûm bi vê gotûbêjê, tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas ji bo. Spas, her hebî.